Em zêdetir di vê mijarê de ku di vê derbarê de rawestîn mêvanekî me heye birêz Diktor Şehram Elî Kejo pisporê aborî û şarezayê aboriya Tirkiyê di nava stûdyê de li gel min e. Bi xêr bên. Zor spas. Ez ji vê dest pê bikem serdana Wezîrê Dervê Tirkiya û Wezîrê Enerjiyê bijîn ji nîşkekî ve bo Herêma Kurdistanê ku demekî de şanda Iraqê li wêrê bû yekser ew hate Herêma Kurdistanê. Çi amajeyên girîng bo Herêma Kurdistanê hene? Bêguman PG Herêma Kurdistanê PGyekî girîng e li rûyê bazirganî ve dike hikûmeta Tirk a. Herêma Kurdistanê wekî derwazek e nek her bo tewawê Iraqê belkû bo hindek welatê kendawij. Li be hindê bo Tirkiya zor girîng e li rûyê siyasî li rûyê aborî peywendiyê bi hêz hebin li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê û ev ji derxerê hindê ye ku Tirkiya zor pêwîstî bi peywendiyê bi hêz hey çi li rûy wizde ve, giştî li rûy aborî ve û bazirganî. Bi reya min ev serdane, serdanê di baş in bi giştî. Her çende li pêş agadar kiribûne we ku dê Wezîrê Derve yê Tirkiya dê serdana Iraq û Herêma Kurdistanê ket. Bes serdana Wezîrê Wizde yê Tirkiya ya çawaran nekirabû. Teb'an ev ji be pêgeh girîngê Herêma Kurdistanê ye. Demekê de ku Wezîrê Nefta Iraqê çûbû Enqere li gel wî kombûn kiribû. Rêk û wekî me dîtî li ew kombûna Wezîrê Nefta Iraqê çi encamê we tivêt baş nebûn dige Wezîrê Wizeyê Tirkiya. Li ber wê çendê ez we dibînim ku ev serdane di vê serdanê de dê girîngiya pêgê Herêmê Kurdistanê Diyar ketin ku her du la xwaziyar in pêkve ew kêşe di navbera hem Iraq û Tirkiye û hem Herêma Kurdistanê wekû henardekerê neftê çareser bibin. Hûn şarezayiyên ku pisporiya hewe di aboriya Tirkiyê de ye. Herêma Kurdistanê nek tenê di warê neftê de yê petrolê de, di warê neftê yê petrolê, yê alûgora bazirganî, pevgorîna bazirganî, geştyarî ji hemû layekî ve girîngiya Herêma Kurdistanê bo Tirkiyê û bo abûra Tirkiyê çawa ye li dîv? Taban em dizanin ku li sala 2022 yê meselen zêdetir li 15 milyar dolar alûgoriya aboriyê hebûye li beyna Iraqê û li beyna Tirkiyê ku beşê herê zorê wê li rêka Herêma Kurdistanê de bûye û geştyarekî yekcar zorê Iraqê û Herêma Kurdistanê ji helwest û nûrey de Serdana Tirkiya dikene û rû dikene Tirkiya. Bi şêweyekî giştî bo Tirkiya Herêma Kurdistanê yekcar girîng e li bihendê berdewam serdanê wan hene, berdewam hewlê wan hene bo ev peywendiye hêztir bibin. Bêguman Herêma Kurdistanê jî dişêtin li rêka bujannewe jêrxanê aboriya xwe, jêrxanê merzê xwe yanî yan sînorê xwe. Ev ê bazirganiyê zêdetir biketin û asantir biketin. Şiveyekî giştî eger bikin Iraq bê Kurdistanê yan Iraq dige Kurdistanê vêk ra dişin temamkerê vê alûgoriyê bin, dişin temamkerê vê bazirganiyê bin bi şiveyekî giştî. Tirkiye di gotinên xwe de bi yek çav berê xwe dide Kurdistan û Iraqê wekû gotin. Lê wekû aborî hûn pêşbînî dikin ew bi du çavên cuda berê xwe didine Herêma Kurdistan û Iraqê? Tirkiye her nek Tirkiye bû Tirkiye melefa aborî û melefa siyasî dige Iraqê bi giştî û dige Herêma Kurdistanê yek melef e. Hîç wextekî ev melefe lêk cuda nekirine. Helbe hindê emniyeta û istiqrar li vê mentîqê li Herêma Kurdistanê yekcar ya girîng e bo Tirkiye. Bes ev e pêşewane ye bo Tirkiye li hindige hindek welatê dîke. Em dibînîn Tirkiye diger hindek welatê Ewropî yan wekî Misir yan wekî Îsraîl peywendiyêt xirabê dîplomasî hebûne bes pêşewane ve peywendiyêt aboriyêt wan zor zor geşe kiriye. Bes dige Iraqê bi giştî û dige Herêma Kurdistanê hem peywendiyêt siyasî hem peywendiyêt aborî yek melefe bi wan. Kewate her du babet wekî yek di giring in. Nisbet Iraqê û Herêma Kurdistanê ji girîngiya Herêma Kurdistanê ew kiriye ku zêdetir îhtîmam bête dan bi Herêma Kurdistanê wekû derwazek bi rûyê Iraqê ve. Derwazekê nêvdewletî di navbera Herêma Kurdistan Iraq digel Tirkiyeyê ku Îbrahîm Xelîl e digel du derwazên Yên dî zêt û serzêrî ne dibêjin ku zêdetir hatinûçûna wê sînordar e yanî bo geştyarî ye nek bo bazirganî ye. Çend girîng e ku ev deriyên sînorî jî ev her du gên he jî bibine bazirganî. Û girîngiyeka zêdetir bi wan deriyan bête dan. Tekîd, hem li rûyê wext ve dê hawkariya her du welata ke, taybet Tirkiye, ku dê rêja alûgoriyê dê yekcar zêdetir bîtin ya bazirganiyê zêdetir bît, hem dê asan bîtin bo hawlatiyê Herêma Kurdistanê û hawlatiyê Tirkiya. Hikûmeta Herêma Kurdistanê girîngî bi va her du derwazane daye û nûke meşxûlê Hindê ye ku jêrxanê va du derwazane awedam kete û bihêztir biketin. Bo ewey li maweyekî zû de alûgoriya bazirganî ji va du derwazane de înşallah dest pê biket. Zor spas Diktor Şehram Elî Kejo bi sporê aborî û şarezayê aboriya Tirkiyê spas bo ku tu li gel me bû.